Piştî ku hikûmeta nû hate avakirin, niha pirsgirêka herî girîng jî ku li benda gavavetinê ye pêvajoya çareseriyê ye ku hatibû seknandin. Çavderên siyasî jî amaje dikin ku pêwîst e demil dest hikûmet dest bi pêvajoyê bike û vê yekê ji raya giştî re parve bike ku kawê bi çirê bazê pêvajo bimeşe. Niha daxwaza hikûmetê bi rastî di nava merkezagona xwe da vêya çareser bike lê ev ya nabe çareserî. û ji ber vê yekê jî divê ku bi guftûgo bi hemî aliyê Kurdaran bêkirin. Ev ya bê hêzan PKK an HDP jî nabe. Lê tenê bi wî jî nabe. Ji xwe di serî de jî ev îsal du sê sal e ku dimeşandin pêvajoya çareseriyê jî dewletê bi çavê bêçekkirina PKK tenê li çareseriyê din hêrt. Rayedarên AK Partiye çêkirina makezagoneke nû jî girîng dibînin û teqez dikin ku dê di serdema nû de pêvajo bimeşe û dê aktorên pêvajoyê jî li gorî berê zêdetir bin. Anakanık partiyen de meclisê de mesela xwe tenê temsilciye Kurda dibînin em bu çava lê nanerin em dibên ki temamê Kurdê li vê bölga insanê aqlemend, insanê bawermend, insanê ilerî gelen, insanê zane bi alimar, bi şêxar, bi melikar, bi ağayar, bi insana gişer wê bê peywandin. Xaleke girîng a pêvajoyê jî hevdîtinên bi rêberê PKK Abdullah Öcalan re ne. Rayedarên AK Partiyê didin zanîn ku êdî dê hevdîtin bi îmraliyê re çênebin ji ber ku ev hevdîtin bê encam dimînin. Çavderên siyasî amaje dikin ku di serdema nû de di destê hikûmeta nû de ji bo pêvajoyê nexşereyeke zelal tune ye. Lê AK Parti amaje dike ku di serdema nû de dê beşdarên pêvajoyê zêdetir bin û her wiha çêkirina makezagona nû de jî dê rola pêvajoyê berçav were girtin. Mayrûksel, Rûdaw, Amed.